موزەخانە مۆسڵێک و ساڵا 2014 دا ji balçekdarên Daeş ve hate şinavbirin û parçên giranbiha hatine dizîn. Li sala 2018 girêbestek hate wajûkirin di navbera Zankoya Lover ya Frensî diger rêveberiya şînwarên parêzgeha Neynewa. Bo wê çendê ku ev parçên hatîne şikandin, careka dî vegerînin û pêk veken. Tîmek hatiye pêkînan ji şarazayên Frensî û şarazayên şînwaran li Mosilê bi navê Tîma Rizgarkirina Mozexana Mosilê. Giş perçeyên şînwarê hatibûn ji nabirin û di gel vê de jî gelek parçe hatine dizîn ku ew parçe giranbiha bûn hatibûn nimayişkirin li ev mozexana li dawiya qebareya ji nabirinê 100%. Niha dest bi vê projeyê bûye bi navê vegerandina Mozexaneya Mosilê. Ev parçeyên nûke kar li ser hatine kirin bi hevkariya Zankoya Lover ya Frensî û ew tekez dikin ku ev parçeyên şînwara vegerînin weke berê. Şarazayên Frensî dibêjin ev karekê gelek bi zehmet e ji ber ku hinek parçên şînwarî hene bûyne zêdetirî 3000 parçe û niha ev tîme mijîlî vegerandina Erşê Melikê Aşûriyan e ku hatiye şikandin û pêşbînî dikin ku heta saleka din bihête temamkirin. Ev proseya gelekî zehmet e û di heman demê de jî gelekî girîng e. Gelek parçeyên evan şînwaran heta niha nehatine dîtin û pêdivî heye ku em wan bi dest xînin û vegerînin. Sebaret tîma me eger em berdewam bin li ser karê xwe, tenê Erşê Melikê Aşûriyan bixwe bo salekê wê berdewam bike. Mozexana Mosilê li sala 1947 da li ser demê Melik Feysalê duê hatiye damezrandin û li ser astê Iraqê duwemîn mezintirîn mozexane têt piştî Mozexana Bexda. Niha kar li ser parçên giring tête kirin wekû Erşê Melikê Aşûriyan û peykerê şêrekî ji şaristaniya Nemrûd ve guhastiya Mozexanê û dê kariyê berdewam bît heta Mozexane وەکو بەرێ vەگەڕینن. کاوە عومەر دەنگی ئەمریکا، مۆسڵ.